Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam dîsa em we di huzûra hevdû de ne. Em hedîsê pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam bi hev re payî dikin. Ve an Ebî Seîd Sa'd ibn Malik ibn Sinan el-Khudriyyi radiyallahu teala anhuma enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qal. Ebu Seîd Îbn Malik Îbnî Sînan El-Xudrî radîbûna Xweda lê bê, li wa bê, ji Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam ev hedîs rîwayet kiriye, Yexrucu minen nari men kane fî qelbîhî mithqalu zerretin min îmanin. Tabî vana mizgîn in elhamdulillah. Pêxemberê Xweda çi gotiye? Gotiye kesê ku di qelbê wî nakê de hinge misqalî zer, ku em bi kurmancî dibêjin hinge misqalê zer, îman hebê wê ew însan wê ji agirê cehennemê derkeve. Yanî ebeden di cehennemê de namîne înşeallahu teala. Însanekî gava ku mir Di qelbê wî nakê de hinge misqalî zerre îman hebê, yanî ev baweriya ku di bernama bihurî de me behs kir bi vî şeklê ew bawerî pê re hebê ku ji xeyrî Xuda pê ve ti îlah tune. Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xuda ye, qasidê Xuda ye, ebdê Xuda ye û cinnet heq e û cehennem heq e. Yê ku ev xwediyê vê baweriya hanêkê bê, misqalî zerre qeder ev bawerî di qelbê wî de hebe û bi vî şeklê ruhê xwe teslîmî Xweda kiribê, yanî çi qeder însanekî gunehkar bê jî lê ebedî di cehennemê de namînê, wê mutleqa pey ku cezayê gunehê xwe da û pê da wê derkevê, Xwedayê Teala wî bêxê cenneta xwe de bi rehma xwe înşeallah. Tirmîzî ev hedîsa hanêkî derxistiye. Tabî ev ji vê hedîsê ji xwe em fêm dikin ku bi guneha tenê insan naçê kufrê ebedî olarak di cehennemê de namîne middê ku Midê ku îman pê re hebê, ev baweriya sehîh ku em dibêjin pê re hebê, her çi qeder guneh kiribin jî bi izna Xwedê, Xwedayê Teala wî seb vê baweriya wî nakê, wî ebedî di cehennemê de nahîlê, wî înşeallahu Teala Rojekî ji cehennemê wê derkeve bikeve cenneta Xweda de. Wa anhu dîsa Ebû Seîd radîbûna Xwedê lê bê, hedîsekî dî de ku ji pêxember hatiye rîwayet kirin bi ji me re bi vî şeklî neqil kiriye, Qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem, Pêxember gotiye, pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, Men qale radîtu billahî teala rabben. Kesê ku bêjê bê min Xweda bi Rabbîtî qebûl kir. Ez jê razî bûm bi Rabbîtî yanî ez razîbûna ez razî bûm ji Rabbîtiya Allah. Yanî ez bi Rabbîtiya Allah ku Allah Rabbê min e, Rabbê kaînatê ye, Xwediyê kaînatê ye, ez Bi vê Rabbîtiya hanêkê razî me, ez qebûl dikim, ez razî bûme bi vê nakê, we bil îslamî dînen û bêjê bê ez ji nav temamê dîna ji îslamê dîn olarak ez razî bûme, yanî min dîn, dînê min îslam e, dînê min îslamiyet e, ez musluman im, muslumantiyê qebûl dikim, ji xeyrî îslamê pê ve va dînê dîtirê ez bi dînîtî qebûl nakim. Van heyatê dîtirê ez bi heyatî qebûl nakim. Van fikrê dîtirê ez heyat olarak, qanûn olarak, rê olarak ez qebûl nakim. Riya min îslam e, yanî dînê min îslam e, heyata min li gor îslamê ye, tiştê ku min girê didê îslam e, tiştê ku ji min çi dixwazê ez dikim û ê ku ji min re ji min naxwazê ez red dikim. Ev. Heyata hanêkê Îslam e. Ez bi Îslamê razî bim. Ji xeyrî Îslamê ez bi tu heyatê dîtirî qebûl nakim. Yanî bi vî şeklê hanêkê îtîraf bike we bi Muhemmedin sallallahu aleyhi we sellem rasûlen û ez razî dibim bi çi? Bi pêxembertiya Muhemmed aleyhissalatu vesselam. Yanî pêxemberê min jî kî ye? Hezretî Muhemmed. Hezretî Muhemmed Xuda ji bo me pêxember şiyandiye, ewî jî riya ebdîtiyê nîşanî me daye, bi vî şeklî me bawer kiriye bi hatina wî, bi pêxembertiya wî nakê ku ji bo me hatiye şiyandin, halîla tiştê ku ew dibêjê rast e, tiştê riya ku nîşanî me daye ew rê sunneta wî nakê, em bawer dikin lazim e em tê de bimeşin. Bi vî şeklî Hezretî Muhemmed Ez pêxembertî qebûl dikim û ji pêxembertiya wî nakê razî me yanî qelbê min bi vê nakê razî dibê. Wecebet lehu'l cennetu ha kesê ku bi vî şeklî îtîraf bikê qelben vî tiştê hanêkê bikê û zimanî wî nakê jî vêna telafuz bikê ev însanê hanêkê Xwedayê Teala cennetê li ser vî însanî wacib dikê. Yanî wê Xwedayê Teala vî însanê hanêkê muheqeq bêxê cennetê de, îllahî ev însanê hanêkê rojekî hîngiya ku em bêjin emelê wî ne salih hebê jî pey ku emelê xwe yanî ew gunihê xwe cezayê wan nakê kişan û pê de xwediyê vê baweriya hanêkê muheqeq wê Xweda wî bêxê cenneta xwe de wacib e ji ser vî kesê hanêkê cennet yanî cennet Heqê vî kesî ye rojekî wê bigihîje vî heqê hanêkê. A. Ji ber wî qasî lazim e em çi bikin gelê misilmana ev bawerî ti cara ji me dûr nebê. Yanî te dî em însan in, em guneha dikin, em dişemitin, em dikevine xefletê de, em dibine tabiê nefsa xwe. Kêlîka ku hişê mirov hate serê mirov hemen Mirov poşman bibe û mirov tobe bike û bal wî Rebbê ku bi Rebbîtî mirov qebûl kiriye ku belê em dibêjin ê ku guneha efû dike ew e, ê ku merhemetê dike ew e, xwediyê cennetê ew e, xwediyê cehennemê ew e, halî li her tişt bi wî hal dibe. Gava ku ez bal wî ve poşman bibim û ez zarezarê balê ve bikim, Rebbê min ew e, Wê min efû bike, bi vê baweriyê mirov Xweda bawer bike. Ha keza dînê min Îslam e, Îslam jî îbaretê ji Quran û Sunnetê ye. Ew dîn, ew heyat, ew şerîet, ew nîzama ku Xweda gotiye Weradîtu lekumul îslame dînen. Ez ji we re, Xweda ji me re wisa dibêje di Quranê de, dibê ez ji we re ji dîna ez ji Îslamê razî bûm. Yanî ez ji we re Îslamê tercîh dikim. Tercîha min ji bo we dîn olarak min çi ji we re tercîh kiriye, min xwestiye Îslam. Gerek e hûn Misliman bin, hûn bine tabiê Îslamê. Ha ez jî razî dibim bi vê teklîfa Xweda, ez jî Îslamê dîn olarak bi riza xwe ez qebûl dikim. Ji xeyrî Îslamê ev dînê dîtirê li gor min batil in. Ez nikarim li gor we heyata xwe bimeşînim. Heyata min, qanûn û nîzamê min li gor baweriya min gereke li gor Îslamê bin. Bi vî şeklê hanêkê gereke em xwediyê aqîdê bin. Kesê ku bi vî şeklî xwedî bawerî be, Pêxemberê Xweda gotiye wecebet lehul cenne ji wî kesî re Cennet wacib bûye. Yanî înşallahu teala hingiya ku em bi vê aqîdê li ser vê baweriyê bikevin qebrê de û Xwedayê Teala jî seb gunehê me te dî mesela Rebbê kaînatê însanê gunehkar dixwaze efû bike wê bike. Ama gava efû jî neke wê wa ceza bike. A, eger ku em nekevin nav wan kesê gava ku em mirin, em neketibine bin wê efwa Xwedayê umûmî de ku Xweda li me hatibê rehmê û gunehê me efû kiribin, em neketibine nav wê nakê de, wê çi bike hingî? Wê Xwedayê Teala ji bo ku me ji wan guneha, cezayê wan guneha ji me bistînê, wê me, neûzûbillah, Xwedê me tev de muhafeze bike, bêxê cehennemê de, Wî cezayê bi me bidê kişandin, lê belê gava cezayê me xilas bû, muheqeq rojekî em ebedî tê de namînin, em ê rojekî Xwedayê Teala ew ê me derxê û em ê bêxê cenneta xwe de, çunkû cennet wacib dibê li ser kesê ehlê vê baweriya hanêkê, Xwedayê Teala me bigerînê ji xwediyê vê baweriyê, em jî bibin xwediyê vê baweriyê, me'elesef, me'elesef em vê jî ji bîr nekin îro van kesê ku. Gelek cara mesela bi navê wan misilman in, ew bi xwe misilman in, ewladê misilmanan e, dêwbavê wan misilman in. Heta hingiya ku xeber jî didin bi tabî em misilman in, me haşa qey em kafir in naxwe. Yanî kufrê red jî dikin lê di heqîqetê de hingiya ku em dimeyzênin dibê şerîet ji min re ne lazim e, Quran ez ji te re bêjim kîtaba esra ez ji te re bêjim bihûrî ya, îro bi kêrî vî esrê nayê. Ma qey heta hetayê ez ê bime tabi'ê pêxember, pêxember jî siradan însanekî bûye. Bi vî şeklî hanêkê neûzûbîllah însan diçine kufrê çunku ev eqîde hanêkê va şerta îhlal dikin. Însanekî misilman nikarê vê nabêjê gelî misilmana gelî temaşevanê hêja. Însanekî ku eqîda wî jê qebûl bibê û Xwedayê Teala cennetê jê re wacib bike lazim e di vê çerçevê de ruhê xwe teslîm bikî. Lazim e Di vê çerçeveyê de heyata xwe bimeşînê ya qenc ew e ku di vê çerçeveyê de xwediyê vê baweriyê bê û heyata wî li ser vê baweriyê, di çerçeva vê baweriyê de heyata wî nakê werê meşandin, yanî îşê wî, karê wî, ticareta wî, mala wî, zarokê wî, terbiya wî gerek li vê gor vê heyatê bê ya Esih ev e û bi vî şeklî jî gereke ruhê xwe li ser vê baweriyê teslîm jî kiribe. Hingiya ku Xwedayê Teala emanetê xwe jê standî xwediyê vê baweriyê be. Neûzûbîllah eger ku ava ku em bimirin û li gor me Îslam ne dînekî heq bê haşa, ne dînê heyatê bê, bi kêrê vî zemanî newê ku ev bawerî bi me re hebe, me vê baweriya xwe Ev baweriya me wê ji me newê qebûl kirin, Xwedayê Teala wê hingî neûzûbillah li ser vê baweriyê hingî em rû herê, mirov ebedî dibê ehlê cehennemê çunku lewra şertê baweriya sehîh me xira kir. Waya însanekî ku bêjî bê wela ez musulman im, ez temam musulman im lê belê yanî li goriya min artix dewra pêxember çû neûzûbillah Beriya 1400 salî hat şertê wî wextî de ji te re bêjim lîderê wî wextî bû ne lîderê îro ye ne pêşîvanê îro ye îro gerek em ji xwe re artix pêşîvan li gor xwe em çê bikin haşa ev bawerî însan dibê kufrê ev îfadê hanêk însan dibine kufrê baweriya mirov pê xira dibê ji ber wî qasî heta êvarê bê îmanan bi Xwedê heye jî lê belê gava ku ev Tişt pê re hebin neûzûbîllah însan çi kufrê ser va nake hingî ruhê xwe teslîm kiribê. Em hêvî dikin evan kesê ku îro van tişta dibêjin jî rojekî bi ser hişê xwe ve werin û ji van xeletiyanekê bizêvirin çunku neûzûbîllah vana kufr in. Yani hingî ku însanekî bê Quran ez ji te re bêjim orta çax kitabê dir neûzûbîllah. Mana vê çi ye? Yanî Quran ne li gor îro ye, bi kêrî îro nayê. Em nikarin îro li goriya Quranê heyata xwe bimeşînin. Ê însanekî vêna bi vî şe vê baweriyê bi vî şeklî îfade bike diçê kufrê. Însanekî bêje bê pêxember îro artix îhtiyaciya me pêxember tune ye. Neûzûbillah însan diçê kufrê çunku heta ku dinya ava bê ji xeyrî pêxember Hezretî Muhammed pê pêxember ji bo ku nayê ew gerek e di baweriya mirov de esas bê. Îca însanekî hingiya ku li ser vê baweriyê bê û welew gunehê wî hebin jî û Xwedayê Teala eger ku wî bi vî şeklî li ser vê baweriyê ruhê wî standibê gunehê wî nake jî efû nekiribin ji teref xwe ve Xweda. Xwedayê Teala me bigerin ji wanî ku Xweda we efû dike, kêmayê we nake, qusûrê we nake, li wa derbas dibe, wa daxilê cenneta xwe dike. Eger ku neketibe bin vê efûyê de jî hingî dimînê çi? Dimînê ku cezayê xwe bikişînê. Gava ku cezayê xwe kişand, li gor vê baweriya hanêke ji bo ku wefat kiriye, înşallah Teala Xwedayê Teala wêna li boşê bernade, yanî wê baweriya wî nake, bê qarşiliq nahêlê, bê muqabil nahêlê. Muheqeq min mukafata wê baweriyê wê bistînê ku ew jî daxilbûna cennetê û derketina ji cehennemê ye înşeallahu teala. وعنه أيضا رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ديسا Ebû Seîdê Xwedî radîbûna Xweda lê bê, ji pêxemberê Xweda ev hedîsa hanêkê rîwayet kiriye gotiye çi? Dibêje, dibê Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam gotiye, Îza esleme el-abdu fehasuna islamuhu keteballahu lehu kullu hesenetin kane ezlefeha. Ev hemî mizgînî ne gelî temaşevana. Dibê çi çi? Dibê hinga ku însanekî musulman bû, bû ji ehlê îslamê û îslama xwe xweşik kir, îslama wî xweşik bû. Yanî mîsalan însanekî xeyrê muslim bê. Û kelîma şehadetê anî û ji xwe re dînê xwe xweşik meşand. Yanî emr û nehyê Îslamê, Quranê bi cî anîn û heyata xwe li gor Îslamê tenzîm kir, bi vî şeklî Îslamiyeta xwe jî xweşik kir. Keteballahu kullu hesenetin kane ezlefeha. Beriya hingî çiqa qenciyekî kiribê, çiqa qenciyekî kiribê jê re Xwedayê Teala wanakê wa qenciya hênûka di deftera wî de jê re dihesibênê. Yanî Xweda nabêje wela evî nakê ev qencî kirin temam, lê belê hîngiya ku qencî kiribû ne misilman bû. Mîsalan fileh bû, muşrik bû haşa, yahûdî bû, xiristiyan bû. Ê însanê ku neketibin aqîda îslamê de jî emelê wana ji wan nayê qebûlkirin. Halî li evî însanê hanêkê jî erê qencî kirin, emelê salih kiribû lê belê îmana wî tune bû. Îro îman aniye Ew tiştê beriya hingî kirî ez jê re hesêb nakim. Xwedayê Teala wisa nabêjî. Xwedayê Teala, Pêxemberê Xweda dibêj, dibê Xweda hingiya ku însanekî bû musulman û li gor Îslamê heyata xwe meşand, vî şeklê hanêkê weke normal musulmanekî heyata xwe meşand, Xwedayê Teala wan emelê wî yê qencî berî îmanê jî ew xêr û xêratê wî nake, qenciyê wî nake, Jê re çi dike? Careke dîtirê tabîrê caîse güncellemiş dike. Wan xêrî wî jê re hesêb dike. Wan xêrî wî jê re hesêb dike evana kê rehma Xweda ye. Xweda nabe wela te şertê ev van hinga ku te ev qencî kirin ne di şertê Îslamê de bû. Yani hingê tu ne musulman bûyî, hingê tu ne ehlê baweriya heqî bûyî. Ji ber wî qasî ez van emelê te hingî ji zata min ji te qebûl nekiriye. Ji vir û pê de tê sifirdan dest pê bikî. Na, Xwedayê Teala Wan îşê wî yê qenc ku berî Îslamê kirî, careke dîtirê pey Îslamiyeta wî nakê re, Xwedayê Teala wa qenciyê wî jê re hesêb dikê yaz dikê. Ve muhiyet anhu kullu seyyi'etin kana ezlefeha. Lê belê gunehê ku berî Îslamê kiribûn, mesela berî ku musulman bibe, gunehê ku kiribûn, mesela zina kiriye, qetil kiriye, kuştinî kiriye falan neqencî kiriye, Di di heyata xeyrê îslamî de ji xwe kafir bû beriya hingî û ev gunehê anêkê dikir. Neyartî misilmanan re dikir, hed pêxember û hevaliyê re dikir falan vesayre. Hingiya ku guneh kiribin, gava ku îman tînê Xwedayê Teala wa guneha îro li ser hesêb nake. Meyzêne xêrê wî jê re hesêb dike, lê belê gunehê wî jê re hesêb nake. Ew guneh di xeyrî heyata xeyrî îslamî de kirina. Ji ber wî qasî îro misilman bûye, gava ku misilman bû pê de ji aliyê guneha ve gunehê wî ye borî jê re têne efû kir. Xwedê ser yaz nake. Lê belê xêrê ku berî îslamê kiribin û îro dest bi îslamê kiriye, weşta bi îslama xweşik dimeşînê, xêrê wî nake ku hene Deftera wî de têne yazkirin, ser xêrê wî têne hesêbkirin, lê gunehê ku beriya Îslamê kirina, ew guneh Xwedayê Teala careke dî lê nake. Ev jî ji rehma Xweda ye. Ve kane ba'de zalike el-qisas. Ha, îcar ji pey ku bû misilman û pê de, yanî ji xwe wanê berî Îslamê bi vî şeklî, usûla wê ev e. Û emelê wî pey Îslamê re îca li gor îşê wî ye. Yanî wî wextî art xwe hînga ku guneha bike pey ku keta Îslamê de misilmantî nas kir û Xuda nas kir û qural û qaîdê Îslamê nas kir weke her misilmanekî em hemî jî hakeza dikevin bin vê çarçeva henekê de. Îca îşê wî yanî muamela ku pê re wê werê kirin, hukmê ku wê jê re werê dayîn wê li gor çi ye? Li gor emelê wî nakê bê. Îsal hînga ku emelê qenc bikê wê Xwedayê Teala mukafat jê re yaz bikê. Emelê neqenc bikê wê li gor neqenciya wî nake her neqenciyekî cezayê wê nake. Yanî ferqlî ye. Em bêjin însanekî ku pey ku misilman bû pê de zina kir wê cezayê zinayê lê werê kirin yanî. Hînga qetlê bikê wê li gor wê nake. Em bêjin cezayê qatilî çi ye? Muamela bi qatilê re çawa ye û bi şeklî werê kirin. Werhasil wê li gor îşê wî pê re muamela werê kirin. Tabî hakeza kullu hasenetin bi heşri emthaliha ila seb'i mi'eti da'fin yanî çilo qisas wê çilo were wekî kirin wê hingî hukmê wî muamela hukmê wê ça were kirin hingîya ku qenciyekî bike qenciyekî wî nake li ba Xwedayê Teala ji 10 qet heta bi 700 qet wê jê re were qebûl kirin emelê wî nake wê li vî şeklî li gor riza Xweda. Xwedayê Teala ji 10 qet jê re qebûl dike çunku ayeta Quranê wisa dibêje yanî heseneyekî bi eşrî emsalîha 10 qet tê qebûlkirin heta 700 qet û weseyyi'etu bi mislîha. Û guneh jî gava ku guneha bike, guneh bi gunehekî tê hesab kirin jê re. Yanî normal halê me misilmanan ji vî şeklî ye. Hingî ku em qenciyekî bikin, em ehlê îmanê ne, ehlê îslamê ne, gava ku me qenciyek kir Xwedayê Teala wê qenciyê ne bi qenciyeke tenê ji me qebûl dike. Deh qet Heta 700 qat ji me qebûl bike înşallah teala. Li gor samîmiyeta me û şertê me û ez ji te re bêjim dirûma me ku me wî qencî kirî û gunehekê hinga ku em bikin gava ku me gunehek kir Xwedayê Teala gunehekî bi gunehekî hesêb dike. Gunehekî bi du guneha ji ser me hesêb nake. Ev jî rehma Xweda ye, merdîtiya Xweda ye. Îlla en yetecawezallahu anha yanî feqet Em bêjin mîsala gunehekî bi gunehekî Xwedayê Teala ji me em bêjin li ser me yas dike. Lê belê gava ku Xwedayê Teala bixwaze wî gunehî ji efû bike wê efû bike. Îllahî ne mana ku bi wî gunehê em ê wene cezakirin jî. Dedî çi ye? Gava ku em çine huzûra Xweda ku ew gunehê ku me kirina ya wê Xwedayê Teala yekî bi yekî li ser me hesêb bike û lê goriyê me pê bide cezakirin weya Xwedayê Teala Wê li me werê rehmê, şefaeta li me bike we ya me bêxe min şefaeta pêxemberê xwe de, me bêxe min şefaeta Quranê de bi şeklekî belkî bi xêra duayekî dê û bavê me, bi duayekî însanekî qenc li me werê rehmê wî gunehê ku heye jî efû bike. Yanî ji rehma xwe bê tiştekî jî karê me efû bike çunku milk milkê wî ye, efû jî ya wî ye, em jî ê wî ne, her tişt bi destê wî ye, cennet jî ya wî ye, cehennem jî ya wî ye. Bixwaze wê me efû bike. Gava me efû jî neke, wê çi bike? Gunehekî me bi du guneha hesêb nake û gunehekî me wê bi gunehekî hesêb bike. Lê wê çi bike? Wê xêrekî me bi deh qat heta 700 qat înşallah Teala wê ji me re qebûl bike. Ha îca qisas bi vî şeklî ye. Ya berî îslamê jî weke ku me gotî wê bi vî şeklê hanêkê muamele werê kirin. Hînga ku însanekî misilman dibe xêrê wî ye berî îslamê jê re têne hesêbê. Lê belê gunhê wî nake, careke dî li ser hesêb nabin, Xwedayê Teala wa gunha efû dike, bi kelîma şehadetê, bi misilmantiya wî nake, yanî weke ku nû ji diya xwe re çêbûyî ji aliyê gunha ve. Însanekî gava dikeve îslamê de, hingî ew ku dikeve misilman dibe, weke ku nû ji diya xwe re çêbûyî bê çilo zarokekî bê guneh û dest bi heyatê dike, pey biloxa xwe de em bêjin ya qenciyê dike ve ya neqenciyê dike li wê goriyê barê xwe bar dike. Însanekî jî Di kîjan emrî de dibe bila bê hînga ku kete îslamê û pêda ew însan xêrê wî jê re têne hesêb kirin ve îslamiyeta wî nake re lê belê gunehê wî nake têne efû kirin weke ku nû ji diya xwe re çêbûyî ji guneha paqij bi vî şeklê hanêkê ew însan ji gunehê xwe tê berî kirin. Belê. Xwedayê Teala me tev de muhafaza bike înşeallahu Teala. Ve li gor eqîda ehlê sunnet ev îşê hanêkê yanî ev hukmê hanêkê vî şeklî heta Îmamê Newewî radîbûna Xuda lê bê dibêjê dibê ya heq ya ew qenc ew e ya rast ew e ku muheqeq Temamê yanî icmaa ulemayê îslamê bi vî şeklî yanî li ser vê nake îtîfaq kirin. Weke ku vêga di hedîsê de derbas bû, ev olçiya ku vêga beriya vêga me di hedîsê de xwend, belê wisa baweriya ehlê ulemayê ehlê îslamê ew e, îtîfaqa wan e ki li ser vê nake ev e. Hingî ku însanekî em bêjin misilman dibe, gunehê wî bi vî şeklî ne, xêrê wî nake vî şeklî têne hesêbê û di pey ku emelê salih kir û pê de jî yanî xêrê wî nake. Yekî xêreke wî nake deh qet heta 700 qeta gunehekî wî nake bi gunehekî tê qebûlkirin. Eqîda me ehlê Îslamê ev e. Xwedayê Teala me tev de bigerînê ji wan kesê ku baweriyeke eqîdekekî sehîh weke ku Pêxemberê Xweda ji me re tarîf kiriye li ser wê eqîdê heyata xwe dimeşînin, emelê wan jî li gor eqîda wan nake ne ku em bêjin baweriya me Îslam bê. Pêxembertiya Pêxember aleyhisselam bê, yekîtiya Xweda bê, dînê me li gor yanî li goriya eqîda me dînê me Îslam bê lê belê emelê me ne li gor eqîda me bê, evana tehlûkekekî mezin e Xwedayê Teala me ji vêna muhafaza bike. Ya muhim ew e ku baweriya mirov û emelê mirov bi hev re bin. Yanî hingî Xwedayê Teala esil dixwaze ku ebdê wî bi vî şeklê hanê kê bin. Yanî hingan vana kê dibêjin ne ku mana yanî artiq hûn serbest in hûn dikarin wilo jî bikin wilo bikin. Nexê. Pêxemberê Xweda ji me re mîsal e, eqîda wî, baweriya wî nake û emelê wî nake weke hebû. Misilman bi wî şeklî ne, îro gerek em jî hej vê nake hebin. Xwedayê Teala me tev de muhafaze bike înşallah. Wa axiru da'wana elhamdulîllahi rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Belê gelê temaşevanan em hatin dawiya bername xwe. Heta bernamekî din em tev de bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.